Dema şoreşa Sûriyê di sala 2011 de dest pê kir, gelek guhertin di rewşa Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê de çêbû. Ji guhertinên hatîn kirin li Rojavayê Kurdistanê, wergirtina PYD û rêxistinên bi ser ve desthilata Rojavayê Kurdistanê di sala 2012 de. Ji dema PYD û rêveberiya xwe ya ferzkirî desthilat wergirtin, destê xwe danîn li ser hemû rengên jiyanê li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê siyasî ve hemû corên kiryar û binpêkirinan li dijî siyasetmedar, çalakvan, rojnamevan hatin encamdan. Di destpêkê de PYD û rêxistinên bi ser ve dest bi armanckirina xwepêşandanên ku li deverên Kurdî li dijî rejîma Sûriyê derdiketin, kirin. Bi çekan êrîşî xwepêşanderan dikirin û hejmarek mezin ji ciwanên Kurd ku di nava hevrêzên ciwanan de kar dikirin, girtin û revandin û hewl dan ku her aliyekî siyasî li dijî rejîma Sûriyê û serokê wê kar bike, wan tune bike. Lê aliyekî din PYD û rêveberiya xwe siyasetmedar û çalakvanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê kirine armanc û ew tîror kirin, mîna endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Şehîd Nisredîn Birhik. Her wiha Mehmûd Walî û gelek navên din jî. Ji bilî terorkirina siyasetmedar û çalakvanan PYD çendîn komkujî li dijî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê encam da. Mîna komkujiya Amûdê ku tê de hejmarek ji ciwan û kalên bajarê Amûdê bûne qurbaniya siyaseta PYD'ê ya li dijî gelê Kurd û şehîd ketin. Û li bajarê Efrînê jî komkujiya malbata Şêx Henan û komkujiya Birç Ebdal û li bajarê Qamişlo jî komkujiya malbata Bedro. Rêveberiya PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê hejmarek mezin ji siyasetmedar, çalakvan û rojnamevanên Kurd revandine û sal û dem li ser revandina wan re derbas dibe û ta weke niha jî çarenivîsa wan nediyar e û navê revandiyên ji aliyê PYD'ê ve hatên revandin ev e ne. Behzad Dursin, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, ji 24 ê meha dehan sala 2012 ve revandiye. Ta weke niha jî tu zanyarî li ser cihê wî tune ye. Nîdal Osman, endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Cemîl Omer, Serokê Hêzên Demokratî yên Kurdî li Sûriyê. Fuad Brahîm, endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê. Emîr Hamid, çalakvan. Ehmed Usman Sîdo, endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Îdrîs Elo, endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Ji bilî vê lîsta navê girtî û revandiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û partiyên wê û tenê di sala 2021 de hejmarek mezin ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û alîgir û endamên ENKSê li dever û bajarên cuda yên Rojavayê Kurdistanê Ji aliyê PYD û gropên bi ser ve hatin revandin û navê wan jî ev e ne. Ebdulxefar Mihemed, endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Firmiz Ebdulkerîm Hacî Ebdî, endamê Encûmena Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Mihemed Deham Eyo, endamê Desteya Şêwermendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Mihemed Ehmed Salih, endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Berzan Hisên, endamê Encûmena Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, girêdayî heman babetê û bi rêya serkirdeyên xwe re PYD'ê hejmarek peyman bi netewên yekgirtî re derbarî leşkerkirina zarokên jêr 18 salî îmze kirine. Lê tu pabendiyê bi wan rêkeftina nake û cîbecî nake û di revandin û leşkerkirina zarokan de jî berdewam e. Û Rêbaz News di vî derbarî de navê bi dehan zarokên jêr 18 salî yên ji aliyê rêxistinên PYD'ê ve hatine revandin di dema dawiyê de belge kiriye û piraniya wan zarokan ta weke niha jî revandîne û bê ser û şûn in. Tevî bangên berdewam yên ji aliyê malbatên zarokan ji bo vegera wan, ta weke niha jî ew zarok bê ser û şûn in û hejmarek mezin ji van zarokên revandî ji pêşiya dergehê dibistanên wan ji aliyê gropên ronixumandî û ciwanên şoreşger ve hatine revandin. Grûpên bi ser pkk û PYD'ê ve li Rojavayê Kurdistanê ofîs û bargehên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê dişewitînin û kelûpel û amêrên di nava wan de dişkînin û têk dibin û gelek caran jî desteser dikin. Ew jî wekû armancekî ji kar û xebata rast û dirust ya PDKS û ENKS'ê re. Her wiha ji bo tunekirin û qedexekirina jiyana siyasî da ku hemî planên xwe yên li dijî doza gelê Kurd pêk bîne. Di sala 2016 de Nêçîrvan Barzanî ku di wî demî de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû, behsa siyaseta şaş ya ku pkk û PYD. Li Rojavayê Kurdistanê bi kar tîne kir û got ku tiştên bi serê miletê Kurd tînin rejêma Sûriyê ev yek nekiriye. Li desthilata vê gavê li wê mentiqê bi rê ve dibetin, desthilateka temam dîktatorî ye و tu berê xwe eger bideyê ew tiştê ew pise miletê me tînin li wêrê, bawer bike Beşar Esed ew zulm li wi xelkê nekiriye, ew zulma ku ev e lê dike ne mecalê hizbeka siyasî diden, ne mecalê xelkekê diden. Mureteb ev xelkê yê di hepsê de, yê di zîndana de, yê di muşkîla de, yê dibûye esîrê siyaseteka xelet ya ku yê dibûye esîrê destê siyaseta xelet a pkk Sûriya de. Û em ji zanin ev tef ev îlaqatê di we û bêy pkk ew pê nawestin livin. Û eve yê dibûye esîrê di pkk. Heta xol esareta pkk ji neyîne derê bi tekîd wa hîç musteqbelek li Sûriya niye vane. Û ji dema danûstandinên kurdî-kurdî li Rojavayê Kurdistanê di sala 2019 ve dest pê kirî û PYD di hewlê binpêkirin û jinavbirina van danûstandinan de berdewam e. Ew jî bi rêya revandina endam û alîgirên ENKS û PDKS û berdewamiya şewitandina ofîsê wan û herî dawî jî revandina hejmara kadrên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û şewitandina ofîsa rêxistina PDKS li bajarê Amûdê. Ev kiryar û siyaset armanca danûstandinên kurdî-kurdî dikin. Û tevî ku Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê hemû corên binpêkirin û kiryarên PYD û rêxistinên bi ser ve belge kirine û pêşkêşî aliyê Emerîkî yê gerentor ji danûstandinan re û Mezlûm Kobanê ku gerentorê PYNK'ê di danûstandina de kirine, lê ta weke niha jî tu bersiv ne ji aliyê Emerîkî ve û ne ji aliyê Kobanê ve hatiye û ne jî kiryar û binpêkirinên PYD'ê rawestane. Lê çalakvan, siyasetmedar, şirovekar û çavdêrên siyasî yên Kurd dibêjin ku bêdengiya Mezlûm Kobanê tê wê wateyê ku ew lê ser kiryarên PYD'ê razî ye û hevbeşê van kiryar û binpêkirinan e. Û piştî binpêkirinên berdewam ji aliyê PYD'ê ve cadeya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dipirse, Gelo ta kengê ev rewş wê berdewam bike? Ta kengê PYD dê kiryar û binpêkirinan li dijî gelê Kurd encam bide? Û jiyana siyasî qedexe bike û heger heye çarenivîsa girtî û revandiyên li cem PYD'ê were diyarkirin. Gelo ew berpirsên di ber encamdana komkujiyan li dijî welatiyan de wê werin sizadan? Zarokên revandî wê vegerin nava malbatên xwe. Çaxdeya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çaveriya bersiva van pirsan dike.